Sayın milletvekilleri, sizi sevgi ve saygılarımla selamlayarak Çarê Gulana 1937 hikûmeta Tirkiyê dicive û biryara operasyona komkujiya Dêrsimê dide. Komara nû ya Tirkiyê piştî şikestina serhildana Şêx Seîd sala 1925 bi plana Islahata Şerqê her cure nasnameya netewî û mezhebî red kirin û Tirkbûn û Tirkperestî bo her kesekî ferz kirin. Her çend di ser re 12-13 sal derbas bûye jî xelkê Dêrsimê xweseriya ku sedan sal in bi dest xistine berdewam dike. Bacê nadin, naçin serbaziya neçar û ketina serbazan navçeyê qebûl nakin. Di dema Osmaniyan de xweseriya Dêrsimê hebû. Ji sala 1876 heta şerê yekemîn yê cîhanê 11 operasyonên Osmaniyan bê encam mabûn. Kurdên Elewî li Dêrsimê deh hezaran Ermenî ji komkujiyê rizgar kiribûn ku ev hemû Dêrsim di dilê Komara nû ya Tirkiyê de dikir kuleke mezin. Hereketa Tenkîl ya Dêrsimê bi beşdariya 50,000 serbazan dest pê dike. Piştre rojane bi firokeyan dever tê bombebarankirin. Lê Dêrsim nakeve. Li ser vê 13 Îlona 1937 bi armanca danûsandinan Seyid Riza û rêveberên herêmê bo Erzîncanê tên vexwendin. Bi gihîştinê re tên desteserkirin û piştî du mehan 15 Mijdarê li Xarpêtê tên bidarvekirin. Li gor agahiyan beriya darvekirinê Kemal Atatürk li Xarpêtê serdana Seyid Riza dike û poşmanbûnê dixwaze. Beriya darvekirinê ev gotinên Seyid Riza dikevin dîrokê. Min dek û dolabên we, lîstikên we fêm nekirin. Ew ji min re bû derd. Lê min hember we jî xwe neçemand, bila ew jî ji we re bibe derd. Piştî darvekirinê operasyonên duyem û sêyem jî tên kirin. Operasyona dawî şeşê Îlona 1938 e ku wek operasyona paqijkirinê tê binavkirin. Di operasyonan de gazên kîmyayî tên bikaranîn, hemû gelî û şikeft tên bombebarankirin û jehrîkirin. Sabiha Gökçen firokevana wê demê dibêje, fermana kuştina hemû giyanweran hatibû dayîn. Li gor amarên fermî di terteleya Dêrsimê de 13,860 sivîl û berxwedêr hatine qetilkirin û 12,000 kes jî hatine sîrgûnkirin. Lê lêkolînên serbixwe didin xuyakirin herî kêm 60,000 kes di êrişan de hatine kuştin û ew qas jî hatine koçberkirin û hezaran zarok û jin jî dîl hatine girtin ku çi bi ser wan ve hatiye hêj nediyar e.